Bînerên paytext dem baş. Ez ê bo behs li rûdaneka dilbijan û xemgîn kem li qeza Akrê. Evro li taxê Şêx Ebdulezîz Geylanî termê du kesan hatine dîtin. Ew du kes em bêjîn kur û bab bûyne. Kur bi navê Semîr Mihemed bûye jî yê 46 saliyê. Bab jî bi navê Mihemed ku babê wî kurî ye giyanê xwe ji dest daye. Me peywendî bi saxlamiya Akrê kir bo me da diyarkirin ku du term gihiştine nexweşxanê wan jî rewaney pizîşkiya dad kiriye. Tanoke nahête zanîn ka termê yanî ew du kese bo çi giyanê xwe ji dest daye. Lê li dîv ew zanyariyên bi dest min keftî me dîv çûn bo kirî zanyariyên neyên fermî bo me diyar bûye ku ew genç yê bi navê Muhemed yê nexweş bûye. Maweyê çendeke tûşî nexweşiyekê bûye û giyanê xwe ji dest daye. Babê wî jî ku hergav çavdêriya wî dikir, em bêjin xwe li ber janê ji dest dana kurê xwe û cegera xwe negirtiye û em bêjin wî jî hebik xarîne û xwe kuştiye em şên bêjin û giyanê xwe ji dest daye. Ew babetê ez behs dikim, zanyariyên neyên fermî ne yên ji layê hindek kes û karên wî taxî dest me keftîne ku dihête zanîn li demên dahatî de em zanyariyên pitir em bêjîn bo temaşevanên xwe behs keyin.